zehmetir bû. Ji xwe şewta wan. Me yî hêja û birûmet. Miletên me yî berxwedêr. Miletên me yî şoreşger. Miletên me yî îro ku ji tinebûnê hebûnê çêdikin. Miletên me yî îro ku bi berxwedan û lehengiya xwe jiyana azad diafirînin. Em û hemiya bi hezkirin, bi dilekî germ we silav dikin. Di dîrokê heta roja îro her tim xeta berxwedanê berdewam e. Berxwedana gela li beranberî zilmê, li beranberî bêedaletiyê, li beranberî êrîşên hemû ku li ser mafên mirova tên kirin her tim xeta berxwedanê berdewam bû. Îro di Rojavayê Kurdistanê de, di pêşengtiya gelê Kurd de, gelê Ereb de, gelê Sûriyan de xeta berxwedanê û têkoşînê îro berdewam e. Di dîrokê heta niha ti carî me çok nedanîn, ti carî me teslîmiyet ji xwe re qebûl nekir. Bi dehan şoreşên ku çêbûn yê ku heta kêliyên herî talî jî li ber xwe dan û teslîmiyet ji xwe re qebûl nekirin, îro gelê Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî bi wî rihî, bi wê têkoşînê têkoşîna xwe berdewam dikin. Ji ber vê rastî sekna gel, berxwedana gel cihê hirmetê ye. Cihê cihê hirmeta herî mezin e. Ji ber vê em jî wek partî vê seknê, vê berxwedanê, vê têkoşîna pîroz ya ku tê kirin em silav dikin. Gelê Bakur Rojhilatê Sûrî îro dîroka berxwedana gela de tînin. Îro di rûpelê dîroka Kurdistanê de dîrokek nû dinivîsînin. Her wiha îro dîroka netewa demokratîk dinivîsînin. Wê ev gel wê çawa pêşengtiya demokratiyetê di vê sedsalê de bike? Vê gerek îro em ji xwe bipirsin, Dewleta Tirk çima bi ewqa awayekî hovane êrîşî vir dike? Evqa êrîşên yê ku tên kirin, dewleta Tirk bi xwe dizane ewqa sûcan binpêkirinên heyî dike. Di milê mirovî de, di milê hiqûqî de, di milê hemû qanûnên heyî de binpê dike, tevî wê jî îro êrîş dike. Gerek em zanîbin îro dewleta Tirk beranberî berxwedana gela têk diçe, beranberî şoreşa Rojava têk diçe. Heke îro em dibînin li seranserî dinyayê dewleta Tirk di milê xwenî siyasî de têk diçe, di milê xwenî doplomasî de têk diçe, di milê xwenî aborî de krîzên mezin jiyan dikin. Gerek em zanîbin hemû bi berxwedana vî gelî ye. A ku guhiştiye dewletek wek dewleta Tirk, dewletek xwedî hêz wek duwemîn dewleta di NATO de bigihê vê asta ku bi vî awayî eşkere bi hemû awayî êrîş bike. Ji ber vê Em xwediyê vî gelî ne. Ti carî ev êrîşên heyî, komkujiyên heyî hemû bi hemû şêwaza şerê taybet de, bi hemû şêwazên ku li ser vî gelî hatine, ti carî ne îrada vî gelî şikestiye, ne vîna vî gelî şikestiye. Ji ber em îro gelek in, xwedî fikr in, xwedî felsefe ne, xwedî proje ne. Her ew pîlanên ku hiştin Kurd tune bibin, Kurd tune bin, lê îro em dibînin li seranserî dinyayê Kurd bi berxwedaniya xwe tên naskirin. Di xeta şehîda de, di xeta têkoşînê û berxwedanî ve em ê sedsala sala 2024 a êdî têkoşîna me gihaye asta zerwetê ku em dikarîbin va destkeftiya biparêzin, ku em dikarîbin êdî va pîlana hemî vala derxin, em di vê hêviyê de ne, em di vê baweriyê de ne û bawerî ew bi xwe jî serkeftin e. Heke di destpêka şoreşê de ev bawerî, ev hêvî tune ba, bêguman me îro ev qa destkeftî jî bi ser re dixistin. Ji ber vê nakê silav taybet ji bo dayikê şehîda yê ku rastî hêsir her tim hêsirê xwe di çavê xwe diveşartin. Lê ew hêsirê dayika wê hemî bibin jiyanek nû ji bo ku zarokên vî miletî, zarokên vê herêmê di salên pêşiya me de bi awayekî azad jiyan bikin, bê şer jiyan bikin, bê êrîş jiyan bikin. Ji ber vê ew dibêjin hemû hêsirên we, hemû dilopên ji xwînên şehîda wê êdî bibe misogeriya parastina van destkeftiya. Ev. xaka ku bi xwîna şehîda hatiye avdan, ev xaka ku bi berxwedana vî gelî her tim hatiye parastin, wê xwedî wê hêzê bê jî ku destkeftiyên xwe biparêzê, misoger bike, azadiya xwe jî bi dest bixe. Ji ber vê sekna we, berxwedana we, Têkoşîna we em pîroz dikin û em dibêjin serkeftin wê a me bê, serkeftin wa a me bê, her bijî ji we re. Berxwedan jiyan e!